Kel û pelên ku di dîroka navçeyê de li vê deverê dihatin bikaranîn. Hejmarek ji kel û pelan e, alavan e, ji tiştan e ku di dîrokê de li navçeyê li vê deverê welatiyan, gundiyan bi kar tanîn ji bo xwarin, vexwarinê, çêkirina xwarinê, çinîn û çandiniyê, çareserkirin û dermankirinê li vir dihatin bikaranîn. Lê welatiyekî, gundiyekî ji gundê Etbê yê herêma Aliyan yê girêdayî Çelaxe, ew kel û pelana di mala xwe de kom kirine, dane hev, ev çend sal in wan kom dike, da ku nifşê nû bikaribe bibîne û bizanibe bê bav û kalê wan li vê deverê çi bi kar tanîn heya ku jiyan li vê deverê parastî dihiştin. Niha welatiyekî gundê Etbê, birêz. Brahîm Omer, Birêz spas ji bo te. Ev çend sal in tu van tiştan dide hev û armanca te çi ye, ji bo çi tu wan kom dike? Ev 25 salê min e dima hev. Temenê te çi qeys e, emrê te çi qeys e? Emrê min 60 e. Ev 25 salê min e ew dima hev. Yê moka rozemêj min re. Hîwayeta me ew e. Goşt xwe re bidime hev û hema cayê nav wa de bim. Çi nin ev kel û pelana ev çi nin? Te ji kur anîne te çawa dane hev? Camêrê weke wa hinek dane min û hinek ê min in û hin min kirîne jî. Ev çi meselen û ji bo çi? Her yek di navê wê û bikaranîna wê îstixdama wê tu zanî yanî? A. Ev bêjne vê tepkê berfê. Wextê berf dihat serê bana pê paqij dikirin. Wextê gêre jî dikirin bi cercera, bêndera xwe kom dikirin dîse pê didane hev. Bi wê û melhê bê. Ha melhê ha melhê bê hasin ha vana. Bi wê ev melhê bê dêranê ne. Melhê bin wextê gêre dikirin, bêndera xwe kom dikirin, di dêran cev safî dikirin genim û ka dikete rexekî de. Mamoste aha ev çi ye? Bala min kişand eva ya çi ye? Ev dibêjine vê muhra muxtar a. Ev muhra muxtar bû? Muhra muxtar bû berê wextê hesir ji me distandin, genim kom dikirin û lê didan. Ji bo nî em nikaribin bidizin. Ev muhr a, ev xwendine ser. Ev xwendine wilo lê didan Ji bo nîtê de xuya bike cihê wê em nikaribin rajnê de. Ev mala te yê yanî te beşek ji mala xwe veqetandî taybet ji bo van kelûpelan? Erê bi Xwedê. Çend cî di malê de te taybet kirine ji bo van kelûpelan? Ev nake min ji wa re veqetandiya rê nîne rêya min teng a. A min sewdea min a. Ha siba dibe seyarekê kirmazê û avê ji mazê wa şewitênim rê li cem min nîne. Em jî hêvîkê dikin yanî. Ha. Çend cî di malê de te veqetandine? Du, du cî, sê cî di malê de. Walla ji vî cihê pê ve nîne. Nîne. Daxwaziyên te çi ye? Te hewl daye bi rêveberiya xwe ser yan jî bi rêxistineke taybet re wekû mozexaneyekî, cihekî jê re taybet bikin? Min gotiye gelek a û gelek hatine vir jî û min rakiriya Girkê Regê jî û min rakiriye Dêrikê jî ti kesî tiştek ji min re nekiriye. Mamoste te beriya niha pêşengeh, me'red, te çêkirine kel û pelên xwe tê de erd kirine? Na. Me'red te beşdarî di pêşengeha Min malê neqlekê çêkiriye. Li malê. Kel û pelê te teqrîben çend parçe ne? Ê bi xwedê min nehedidandiya li ser hezar qit'eyî re heye. Hezarî re. Ev ev çi nin? Kel û pelê ronakî yanî Ev nakê, ev ronakî, ev wiha ewil çira li vir e çira. Berê çira bûn. Eva ha berê ev çira bû. Ewa ha ez dir. Ew çira bû berê alem ser wê dieyşî. Peyra bû fanos. Di pey fanosê re bûne ev lampa. Di pey lampê re bûne luksa. Di pey luksê re bû kehreba. Destê te ji wan nabe, tu gelekî ji wan hez dikî? Na, roznama min a. Tu bi nête heya kengî li wan qate be? Ev 25 sal tu li ber wan e. Tu bi nête heya kengî li wan qate be? Wa li cem xwe bihêle. Heta emrê min heye ez ê biware bim. Heta dev ji wan nebe, ew dev ji min nebirde, ez dev ji wan nabirdim ev xwe. Ez ê biware bim. Hewayeta min ev a. Ê xewna te ez fêm bikim ew ku hûn wekû mithefkê mozexaneyekê çê bikin? Erê wallah. Em dixwazin. Tu dixwazî li kur be ew mithef? Em dixwazin li gund bê. Vê ne li tu beleda bê. Ez nikarim her morim. Vê li gund. Ge ge projeyek wilo çêbû tu amade yî tu li ber bi. Tu li ber bi, tu li ber wê moze. Ez musteid im. Ez ê li ber bim. Baş e. Ev çi nin? Ev dasê paleyiyê ne. Ew ê ha hesan in. A carê ev ca û genim pê çinîn. Wê ha qînax li wê dera hane qînax dikirine destê xwe de û ew darkê rûn. Û yê rûne jî pê rûn dikirin dasê xwe û bi hesan sûtin ji bonî got û ji bê pê bişinin. Ev kel û pelana berê bêtir ji bo çinînê bûn, çandiniyê bûn, xwarinê bûn, ji bo van dihatin bikar. Ji bo çinînê bûn, ji bo çandiniyê bûn, halet bû, cercere bû, ev das bûn, ev tiştê halo yê a. Tiştek din heye tu dixwazî bêjê di dawiyê de? Tiştek heye tu dixwazî bêjê? Walla saxiya we dixwazim. Û rehmet dê û bavê we hûn ser serê me hatin. Gelekî spas. Hêvîdar im hûn cihekî bibînin, van kelûpelan tê de biparêzin ji bo ku nifşê nû jî bikaribin bibînin. Spas mamoste Îbrahîm Omer ku te ev derfet da me. Bi vî awayî ye yanî hejmarek ji kelûpelên gelekî kevn in, perden in. Dihatin bikaranîn. Wê demê jinan bi kar tanîn ji bo xemlandina malê, ji bo xweşikirina malê. Zêdetir ji hezar perçeyê kevn e ku di dîroka navçeyê de li vir dihatin bikaranîn. Niha di mala welatiyekî de, di kogehekê de kom kirîne. Heya wê dema ku derfetek çêbibe, projeyek çêbibe yan jî mozexaneyek çêbibe ku ev kel û pelana tê de parastî bimînin.